Vî welatî ji roja roj de her dem tovên jiyanê ji mirovahiyê re çandiye û zarokên xwe kirine oxira nirxên mirovahiyê. Mirov di şikefta dilê xwe de hewandiye û li vir mirov bûye mirov. Mirovahî kiriye xwedî mîrasekî bi hezarê salan. Hîna şopa jiyana azad li ser sînga çiyayên vî welatî xuya ne. Hîna nexşên pêşketina mirovan li ser dîwarên lat û zinarên vî welatî dibiriqin. Îro bi saya vê xakê em dikarin behsa pêşketinan bikin. Ê ku gotiye hemû rê digihêjin Romayê ne rast gotiye. Hemû rê digihêjin Mezopotamyayê ne Romayê. Ev welatê ronak û ronakbîr ku her dem riya rastiyê û heqîqetê pêşkêşî mirovahiyê kiriye, lê belamberî vê jî her dem rastî çavnebariya dijminan hatiye. Bihiştên vî welatî dane ber agir û jiyan gelê Mezopotamyayê kirine dojeh. Lê gelê ku çavê xwe li dinyayê azad vekiriye, ti carî serdestî nepejirandiye. Li hember zilm û zordestiyê her agirê şoreşê bilind kiriye û bi qehremanî di seranserê dîrokê de li ber xwe daye û têkoşîna jiyanek rûmet, serbixwe û wekhevî daye meşandin. Civaka me li hember qirkirinê pêwîstiya xwe bi guhertina kesayeteke kurdî ya kevnar û bi hişmendiyeke nû ya berxwedanê hebû. Ev kesayeta kurdî ya nû hêdî hêdî bi derketina tevgera azadiyê re mîna gulekê rûyê xwe vedikir û êdî li hember zordaran dibe xwedî bertekên dîrokî. Heval Mihemed asoyên azadiyê di nava ramanên Rebber Apo de ferq dike û bi xwe tevî malbata xwe dibin heyranên vê felsefe û hişmendiya nû. Di gundê xwe de yê bi navê Cibilferec û gundên derdorê dest bi xebata civakî dike. Mal bi mal, kolan bi kolan digere ku vê felsefeya pîroz ya ku kirasê kevnar yê paşverû çirandiye û hêviya azadiyê weke tov di dilê her kesî de çandiye belav dike. Em pênc xwişk û du biro bûn. Yanî em û sêwî man wî em xwedî kirin. Him diya me bû, him bavê me bû, him birê me bû. Yanî em xwedî dikirin. Bi der dorê re nêzîkatiyê xwe rind bû, bi xwişko re, bi biro re rind bû. Yanî niha birakî me yê dî jî heye, bes neyê bînî wî henûn bû. Ew pirî henûn bû. Ji hêlê me xwişko de pirî henûn bû. Yanî rastî jê hatibû ji hevalê me de yanî ew ya zêde jê hatibû û misqerçî bû û bi pîra re pîr bû bi kala re kal bû yanî yanî wanî bû heya vê dereceyê pir nerm bû pir şebab bû û malna welatparêz bû malê xwe ji me re vekirî bûn malê kêfo bi xwe malake mê îstratejî rêxistinê re li wê derê bû yanî. Temam eyn tehde û zilm didî jî ji ber gundê cîranan ereb jî cîranê wî hebûn. Tehde lê dihate kirin jî ê wî guh nedida kesî, karê xwe dikir. Ya wî hevalekî xwe yanî cîranê xwe re hetanî dawî rind bû. Yanî naskirina me ji wî re însanekî zor bû, însanekî fidekar bû, însanekî îctîmaî, civakî bû yanî. Bîtir alaqetê xwe bi civakê re xort bû. Yanî ne digot cîranê min e, ne digot merê min e, ne digot taximdaşê min e, yanî bîtir hezkirinek xwe di dilî mileta hebû. Êdî însanekî çalakvan bû. Yanî ji bo rêxistina xwe, ji bo welatê xwe, ji bo miletê xwe dûm fidakar bû û dixwest li xetê pêş be. Dixwest hîn bîtir xetê hêza welatparêziyê xort bike, hîn bîtir hêza tevgerê xort bike û wî û wî yanî li kê derê hace dikir diçû. Kêfo însanekî emir bû, mezin bû, zewicî bû, bavê zarokan bû. Hema rastî demê ku tev partî bû, tev şoreşê bû, yanî wek ciddiyetekî xwe hebû. Dixwest kar, xebat ji bo vî miletî bike, ji bo vê civakê bike, ji bo Kurdistanê bike. Yanî însanekî çawa ji te re bêjim dixwest her tiştî cidî pê bigire. Ne merselakî wela ji te îro hebî siba tune bî yan îro dostanî kirî siba dostanî nekirî ne ew taybetmendî wî. Taybetmendî wî cidî bû. Ev xwesteka wî bû. Êdî kesayeteke dijmin di hundirê her kurdekî de ava kiribû, bi nasîna heval Mihemed ji Tevgera Azadiyê re ew kesayet lewaz dibe û dibe ji bûriya jiyanê. Welatparêzî û niştimanî di kesayeta heval Mihemed de gelekî xurt bû. Tevî tirsa ku rejîma Baasê di nava gel de dabû avakirin jî û tevî metirsiya ku her kêlî ku bigihêje asta şehadetê jî, lê her heval Mihemed li ser soza xwe bû ku çi bedel be jî wê têkoşîn bike xwedî derdiket. Her li ser sînorê Bakur û Kobanê bû. Kêlî bi kêlî tevgerên leşkerên dijmin dişopand, xwe dikir ronahî li pêşiya şervanan ku derbasî qada cenga serfiraziyê cenga azadiyê bibin. Heval Mihemed bi canê xwe yê zîz û nazik dihat naskirin û tevî zehmetî û dijwariyan jî her henekên xwe dikirin. Me karê xwe yî parastina milet dikir. Em ser milet digeriyan. Me şehîd dihatin me digot şehîd azadiya me ne. Malbatê şehîd dibûn çû me diçû ziyaret dikir, me kêfxweşî dikir. Me got ne şehadet be azadî tune. Me got ne şehadet be em nagihêne merhelê azadiyê Kurdistanê. Ille bi temen û şehîdan em ev azadiya Kurdistan gên. Bûna rabûyî bavê me yê nêv rêxistinê de bû. Welatparêz bû. Di nêv rêxistinê de bû kar û xebata kar û xebata hevalan bîna gotî dikir. Ji 89 de karê xebata hevalan dikir. Û qorî bû diçû Tirkiyeyê dihat. Heta rojekî ji rojan Tansu Çîler hebû. Digot ji te me PK nehiştiye û yek însan nikane sînorê me re derbas be. Yek însan nikane sînorê me re derbas be. Ew jî wê rojê di sînor re derbas bû û li ser sînor cixare vê xist û got ez va me ka ez derbas bûm ka tu li kerî. Yanî vî rengî. Yanî wek tehedî. Teban cixare vêxistin ser sînor pir giran e. Yanî tu nikanî cixare ser sînor vêxî. Ji ber esker dor te û ew jî der te. Wî jî ji te hingê ku hiqid li me çansû rakirî. Tansû dibê etiyê divê kes nikame heta çûçkê ezmana sînorê me re derbas bine. Wî jî got ez wî me derbas dibim ez cixare vedixwim, cixare vêxist. Belkî yanî heval ser de aciz bûn. Çima tu cixare vêdixî, agir vêdixî, esker dor me, yanî tangê wan, dûmişkê wan, nizam panzêrê wan, hemû derdorê wan. Wî bi wî rengî yanî cixare vêxist. Wek yanî çawa ji te re bêjim yanî cesaret bû, cerî bû. Dixwest întiqam bike. Dixwest yanî wek çawa ji te re bêjim yanî her tim dilê xwe lê da ji bo Kurdistanê, ji bo vî gelî, ji bo vê civakê, ji bo dîrokê Kurdistanê. Yanî vî rengî xebatek dikir. Hêda hêda her kî çû bar ser giran bû, merselê sînor û merselê qorî û merselê kar, xebat, derdorê xwe, alîkarî hevalan. Yanî karek nehişt û nekir, hemû kar kirin. Yanî em pir pir car carna ji hev re çûne gunda, bi hev re diçûne kora jî. Yanî bîtir însanekî qanecî bû. Yanî cî ku çûyekê Gavê ku şor dikir, ku ew dikir în bîtir, yanî qanaa wî miletî pê dadanî, qanaa wê çûnê pê dadanî, hîn bîtir yanî hezkirinê xwe pê dadanî. Yanî dixwast însanekî hereketlî bû. Dixwast 24 saeta gera xwe, tevgera xwe, dayîstandina xwe, zimanê xwe bifertire, li ser esasî welatparêzî xwedîderketin li erdê xwe, li miletê xwe, li civaka xwe, Li fikra Serok Apo li şehîdê xwe derkeve. Yanî li ser vê esasî yanî hezkirina xwe di nêv civakê de, di nêv gundê xwe de, di nêv merê xwe de pir xurt bû yanî. Millet jê hez dikir û ciyakî ku mişkelak çêdibû ku hacet dikir yanî ji xwe berdihat digot dema şem herin. Yanî bê teklîf xwe bersiv didî. Qandî ku ji dest diket, ji dest derdiket yanî tekoşîna xwe dewam dikir ji her hawî de. Însanekî dilpak bû. Kê dora bû te çi diçû. Kê bigot te here kerê here. Yanî heta sibê mala xwe de raneket. Ew sîlaha wergel piştê bû. Wergî çolan bû, wergî deran bû, wergî mexaran bû, wergî saxî mewzîyan da bû. Carna hevalan ji me re emel tebî çêdikirin. Mesela ê nîska bû, ê kunciya bû em diçûn. Ê moralek dida wa hevalê me, ê moralek dikir yanî tiştekî xerîb e wesif nabe. Em bi hevdu re jî di rê rêxistinê de yanî 1992 de em bi hevdu re man heyanî vê dawiyê ku em koçber bûn çûne Bakur vegeriyan hatin û heyanî dûm girêdayî bû rêxistinê û Di halê milê şer de jî du dikete cebhê nêv hevala de yanî li wê derê disekine. Yanî em niha kêfo bibêjin yanî şexsiyekî miladilî rastî girêdayê rêxistina xwe û şehîda bû yanî. Malbata şehîda bû jî, malbata em bibêjin gerîlayê û yanî malbata wan gî welatparêz bû. Ê însanekî pir zîrek bû, heyanî dawî jî me bi hev re dastan. Xwedî hêviyên mezin bû. Di dilê xwe de her hêvî dikir ku bibe bavê şervanan, bavê şoreşgiran. Tevî ku hemû malbat jî tevlî xebatê bûn, lê têrê nedidît îcar kurê xwe tevlî nava refên bazên azadiyê dike. Her wiha ji bo hevdîtina Rêbertiyê xwedî hezkirineke mezin bû. Vê carê dem hat ku xeyalên xwe pêk bîne û derbasî hevdîtina bi Rêberê Gelê Kurd re bibe. Ji ber ku xwedî kesayeteke çalak bû û hezkirinek mezin a di dilê wî de Rêber Apo hebû, Rêber Apo navê Kêfo lê dike. Heval Kêfo bi welatparêziya xwe ya paqij û ji dil bê dûdilî û bi dilsoziya bi Rêber Apo û şehîdan re her di nava kar û xebatê de bû. Bi canê xwe yê zelal di nava civaka xwe de dibû xwedî mîrasekî hevaltiya durist ya li ser bingeha hişmendiya jiyana azad û bi taybet bi zarok û malbata xwe re. Zilm, tirs û xofa zordestên Baasê yên bêtirî 40 salî li nava kolanên gund û bajarên Rojavayê Kurdistanê kuşandibûn, bi şoreşa nozdê Tirmehê re êdî erşa Baasê hejiya û Rojavayê Kurdistanê xwe bi keskesoran dixemilîne. Ev bihara gelan ya ku bi serhildana Kobanê re dest pê kiriye û bi rihê şoreşê li her derê belav dike û di dilê azadîxwazan de deng vedide. Li xweşiya neyaran naçe, metirsiya vê şoreşê li ser erşên xwe dibînin û êdî dest bi planên hovane dikin. Ev xewn û xeyalên hevalê Kêfo ku rojek ji rojan bibe xwedî şehîd, bibe ji malbatên şehîdan li ser axa Kobanê li hember zordestan keça heval Kêfo bi berxwedaniyeke mezin ber xwe dide û tevî nava stêrkên welatê agir û rojê dibe. Ne tenê ew, lê kurê heval Kêfo yê ji şerbeta jiyana azad vexwaribû û tevlî tevgera azadiyê bibû. Li çiyayên hêviyan, li çiyayên berbanga jiyana azad, destaneke ji berxwedanî û têkoşînê li dû xwe dihêle û tevlî refên cenga azadiyê dibe. Destpêka Şoreşa Rojava de li vê derê gundê me Cibilferec xeta cebhê bû. Şer li vê derê dest pê bû, min got ez ji wê silah rakim. Herî kêm di mala xwe de parastina malbata xwe ez ê bikim. Ew jî hazir bû û keşkê wî jî hebûn, ê ji min meztir jî ê ji min biçûktir jî. Wana jî li min li min nihêrîn got em jî em jî dixwazin merselen. Eger gundê me îro mala me bû xeta cebhe, bavê min di nav de ye, birayê min jî kete nav, ew jî di nav de mersen silahê re dike ji bo parastinê dike. Xwişka min got ez jî ya ji min biçûktir ew niha tevlî bûye. Wê got ez jî dixwazim. Got rêya we her kesî vekiriye. Î dixwaze li vê derê silah re dike, têkoşîn dike, parastinê dike, î dixwaze tevlî jî bibe. Ji xwe di şerek di destpêka şoreşê de li ser wê esasî xwişkeke min ya ji min meztir ew jî ew tevlî bû. Me jî di nav şoreşê de li vê derê ew zehmetiyên ku me bi hevdire koç kirî yek jî li vê derê di destpêka şoreşê de çawa em bêjin Cêş li Her, Cebhet Nesr û Daiş gav bi gav êriş dikir, hicûm dikir. Ez jî li vê derê vî re dimam. Du xwişkê xwe tevlê bûn. Yek Rêvan, yek Sakîne. Ez çûm cem, min got ji te Kê Sakîne here ya got teba hinek henekê xwe hebûn, henek ji kirin. Got got niha lazim e em biçiyane, ne Sakîne biçiya, ne Rêvan biçiya, em biçiyane ya. Ê got ne me xerab kirî, got em zewiciyane û zarok pê me ne û nizan. Talî keniya ku yala em derbas nebin wê zarokê me herin. Em neçûn wê zarokê me herin. Yanî heta hîviyê xwe di vê de hebû yanî. Sakîne çû derbas bû piştî wê Rêvan ew jî derbas bûn her di derbas bûn. Wî hîn kar û xebat hîn zêde dikir yanî. Taban piştî her di xwişkê xwe çûn tevlê bûn kar û xebatê xwe hîn zêde bû. Hîcar Dîsa wî karê xwe berdewam dikir, holî qorîtiyê de, holî tevgerê nêv civakê de, nêv gel de karê xwe dikir. Piştî wê zarokê xwe êdî mezin bûn. Zarokê xwe mezin bûn, hevalê mezlûm tevlê bû, kurê xwe tevlê bû. Şoreşê dest pê kir. Di wê şoreşê de îcar keça xwe jî tevlî bû. Keç jî tevlî bû. Mezlûm destpêkê şoreşê ku çir şoreş der'ê rabû Hema êdî gihîşte derdorê Heleb û Şamê we derna, hevalê Mezlûm şehîd ket. Şehîd ket, got gere se cinêze bînim. Em çûne dorê ji te me got Mezlûm şehîd ketiye û ketî. Got ti muşkilê min tune, ez pê serbilind im. Roja ku me dest vî karî kir, me zanibû vê zarokê me şehîd bikevin, malbatê me şehîd bikeve, belkî em şehîd bikevin. Lê digot gere ez Mezlûm bînim. Çû bakur Mezlûm anî. Ne cinazê wî anî wek hêjanekî mezin me anî derbasî wî halî kir û me veşart li gund. Me li gund veşart. Kobana ku şerkêşiya şoreşê kiriye, êdî neyarên gelê Kurd dixwazin tora xwe jê hilînin. Berê hêzên tariyên herî hovane didin Kobana şêran, lê zarokên Kobanê mîna çirûskên ji agir xwe berdan cenga azadiyê, cenga serfiraziyê. Ji ber ku welatparêzî xwe û dîroka xwe nas kirin, xwedîderketina li rûmeta welat û dozê ye. Desthilatdaran her dem malbatên ku ji sincên xwe dûr ketî dane avakirin. Lê heval Kêfo ev yek şikand û di nava malbata xwe de tenê yek tişt şandibû ew jî hezkirina welat, hezkirina dozê û pêşxistina têkoşînê li dijî mêtîngeran bû. Vayê heval Kêfo tevî keç û xortên xwe di çeperên pêşiyên gundê xwe de cih digirin û tevî ku hêza tarî pêş ve jî tên lê heval Kêfo dest ji çepera xwe bernade û bi qehremaniyeke mezin, bi dilwêriyeke ji pola tevî zarokên xwe li ber xwe dide. Rojeke şer giran li di ser me de hat, li vê derê hat, şer giran çêbû. Got Mamed paş de vekişê. Got ez li vê derê me, got tu hinekî gavekê xetekê paş de vekişê. Min got na ez eger ku tu çiqas di xeta pêş de bî wê ez jî li dû te bim. Yanî ez ji pê te ve nagerim. Li min nihêrî û ew hevalekî xwe bûn bi hev diribûn. Li min nihêrî û hêsir ketina çavan. Got eger ku bi vî rengî dev ji min bera nadî. Rûxmî ez dizanim pê çetinê jî ez li pê wî mam min dev jê bera neda. Bi vî rengî min jî û xwişka min jî ya ji min meztir me gav bi gav em vî re bûn. Me digot em dev ji te bernadin. Ew qas ku girêdan di navberê me de çêbûbû. Girêdan girêdan di navberê xwişk û biran de çê çêkiribû çêbûbû. Em ji hev din nediketin. Yanî me digot ku eger yek di nav de be ê din xwe paş de nedin. Digot wê em jî em jî wê di nav de bin. Mesela li ser vê esasî li gor vê nêzikatî di ev rihê ku di nav di nav me de dayî avakirin di 2005an de Birê min tevlî bû. Birê min tevlî bû ji wê û heya ku dîroka destpêka şoreş şoreş dest pê bû heta roja îro jî ev nêzikatê me bi vî rengî girêdanê me bi hevdi re di nav malbatê de û girêdanê me bi rêxistinê re gav bi gav hewldanên me yê tevlêbûnê çêdibûn. Birê min 2005an tevlî bû, xwişka min 2013an tevlî bû. Xwişkeke min a din jî berê sal nîveke ew jî li ser vê esasî tevlî bû. Wisa em bibêjin ev girêdan di nav rêxistinê de, ev girêdan di nav malbatê de bi vî rengî berdewam kir. Em koçber bûn. Taban milet koçber bû, milet miletê Kobanî di wî şerî de koçber bû. Di wê koçberî de ew jî çû. Hema çend li wir nema vegeriya. Yanî wek çawa ji te re bêjim, yanî mehdê wî ranekir, qebûl nekir yanî ji te em vê erkê şer dikin li Kobanî, em nêv şer dane, ew jî li wê erkê li cem zarokê xwe be yan li cem malbata xwe be yan li wê erkê li cem tikê yanî pir pê giran hat. Vegeriya hat tevlî şer bû. Çû kete mewziyan nêv cebhe, nêv ciwanan, nêv şorişgeran. Nêv şervanê me hane di cebhê şer de ku şer dikirin tevlî şer bû. Kêliya herî xweş ku heval Kêfo li bendê bû ew bû ku Kobanê rizgar bibe û gelê wê careke din vegere ser axa xwe. Bajar û gundên xwe ji nû ve geş bikin, bi coşeke bêhempa ku ji her demê bêtir û bi temenê xwe yê mezin û dilê xwe yê ciwan cihê xwe di pêngava rizgarkirina gundewarên Kobanê de digire. Gund bi gund rizgar dikin, tola şehîdên dozê yek bi yek radikin û ala serfiraziyê her bilind dikin. Lê mirov çiqasî jî rastî zehmetiyan bê û ji axa xwe dûr bikeve jî lê wê vegere ser axa xwe û li gundê xwe be. Heval Kêfo nêzî gundê xwe dibe û bi kêfxweşiya dilê xwe erd û ezmanê Kobanê tev tijî asoyên azadiyê kiribû. Dengê tik-tika dilê Heval Kêfo mîna ewrên biharan, mîna xumxuma ava Firatê mizgîniya bihareke xweş dida. Mizgîniya siberojeke bi kenê zarokên xemilî dida dilê dayikan. Li nêzî gundê xwe li ser axa xwe lê mezin bibû, li axa ku lê bi hezaran bîranînên zarokatiya xwe neqişandibû, îro deyndariya wê axê, deyndariya dozê û şehîdan bi serbilindî dide. Û li wir dibe destaneke ji destanên welatê agir û rojê. Dibe rûpeleke ronak ji rûpelên dîroka gelê welatê agir û rojê. Şehîd Kêfo bi fedekarî welatparêziya xwe, bi têkoşîn, ked û xebata xwe mîraseke berxwedanê li ser riya azadiyê neqişand û Kobana Şêran bi ala azadiyê xemiland. Di 21 di diyan 2015 Gihîşt asta şehadetê, şehîd bû. Em jî ne li vê derê bûn. Em piştî ku derbasa Bakur bûn, em ez bi xwe û birêkê min din em derbasa Başûr bûn. Birê min mezin li wê derê bûn. Piştî ku şehîd ket, em hemî vegerine Kobanê. Em vegerine Kobanê, êdî me li Kobanê jiyana xwe berdewam bikin. Heya rojê îro jî em li vê derê jiyan dikin û berdewam dikin. Demê ku şehîd ket, yanî me got, yanî xwesteka wî bû, hêviya wî bû û tiştê wî kirî, tiştê hanî yanî di xiyalê bav û kalê me de bû yanî. Dixwest bibe bavê şehîdan, dixwest bibe bavê şorişgeran, dixwest vî welatî ava bike. Lê hema me dixwest hîro di van rojan de ew ya heba yanî. Yanî wek însanekî ked dayî. Û. Heta xwîna xwe jî da. Û heta li hûrê jî janê wî yanî za şehîd gişkî ji bîr nabin. Ne însanê ku aleqê xwe hevdu re hebe pir çetin e. Û ez serê xwe ji ber şehîdê wan ditewînim û Xwedê îşên wan ji re silîne û xwîna wan li erdê nemîne. Li hêla gundê Cibnî jî gihîşte şehadeta xwe. Em şehadetê li xwedî wî, li gelê wî, li malbata wî, li pîra wî pîroz û bimbarek dikin. Em dê hey hûn sax bin, hey hûn azad bin, hey hûn doza wan bajon. Û înşeallah jî em e bi azadî gêne. Çi ku heta berxwedanî hebe em e ile bi azadî. Kînga berxwedanî kêm bû azadiya me jî dimire. Û em dîsa dibên bira serê malbata wî sax be, serê seroketî sax be, serê gelê Kurd, serê gerîlayê me yê serî çiyan. Em karin vê bêjin û em dê em e tu derban gave şinda navêjin, em e hêviyê wî pêk bînin.